بلندبوونە پلەیە گەرمایە هاتنە گەشتیاران ji bajarên navberast û Başûrê Iraqê bo Herêma Kurdistanê zêde kiriye. Bandora vêyekê li ser sektora geştiyariyê heye û ev 2 salin ji ber bandora koronayê zerarên zêde dîtiye. Desteya geşt û guzarê bo rakeşana geştyarên Iraqê, welatên Derdorê û welatên din jî sê planê wê hene. Ev jî li jêr ronahiya plana stratîjî ya geşt û guzarê ye ku sala 2011 hatiye danîn û bo dema 16 salan e. Plan bi vî awayî ye ku hejmara geştyaran di sala 2025 de bigihîne 7 milyon geştyarî. بابەتی ئەمنی هیچ پەیوەندیمان پێوەی نییە و بە پێچەوانەوە پشتیوانیانەکەین کە ڕێکارە ئەمنیەکان تونند و تۆڵ بێ بەڵام لایەنێکی تری هەیە کە بەهای گەشتیار و داغڵبوونی بۆ کوردستان بۆ ئێمە زۆر گرنگە تەنها بابەتەکە بابەتی داهات و بەرزکردنەوەی داهات نییە بەڵکو بابەتێکە کە فیدباکی ئەم گەشتیارە کاتێکە دەڕواتەوە بۆ ناوەڕاست و باشووری عێراق و شەقامی عێراقی چەندێک ڕازیە لەو شێوازی مامەڵەکردنەی هاوڵاتیانی کوردستان شوێنە گەشتیارەکان و بازاڕەکان و برایانی شۆفێر لە دەواازەکان برایانی ئاسایش و پۆلیس. Li amarên desteya geşt û guzara Herêma Kurdistanê di 4 mehên yekem ên îsalda nêzîka 700,000 geştyar hatine Herêma Kurdistanê û hejmara geştyaran jî di zêdebûnê de ye. Sala borî 845,747 geştyar hatine Herêma Kurdistanê. 630,340 kes hatine Hewlêrê. 61,026 kesan serdana Slêmaniyê kirine. 150,000 çûne di Hokê û 4,381 geştyar jî geşta germiyanê kirine. Tişta ku peywendiya wê bi geştyaran heye. 920,614 kes geştyarên navxwe ne. 607,873 geştyarên Iraqê ne û 82,306 kes jî biyanî bûn. Li sînorê parêzgeha di Hokê nêzîka 900 cihên geştyarî 205 havîngeh û seyrangeh hene. Xeyrê Elî rêveberê geşt û guzara parêzgeha di Hokê dibêje di dema 5 mehên yekem ên îsal de zêdetirî 100,000 geştyaran serdana navçeyên geştyarî ên parêzgehê kirine û tê pêşbînîkirin dawiya vehesîna xwendinê hejmar zêdetir bibe. Hev awayê di Hokê geştyarên zêde berê xwedanê navçeyên geştyarî yên Slêmaniye û Hewlêrê. تا ڕادەیەکی زۆر باش هاتنی گەشتاران دەتوانم بڵێم کۆتۆتەوە سەرباری ئاسایی خۆی لە ئێستادا ڕۆژانە ژمارەیەکی زۆر گەشتیاران سەردانی شاری هەولێر و ناوچە گەشتیارەکانی سنووری پارێزگای هەولێر دەکەن بۆیە ئەو هاتنی ئەو ژمارەی گەشتیاران مای خۆشحاڵێ بە هیوای ئەوەی بتوانین هەر هیچ نەبێ قەرەبووی بەتایبەت ساڵی ڕابردویان ئەو ماوەی کە بەهۆی کەرەنتین و ڤایرۆسی کۆڕۆناوە بەشێک لە گەشتیارانمان لەدەستدا بوو دووبارە بتوانین کەرتی گەشتیاری ببوژێنینەوە. Li bajarên Herêma Kurdistanê zêdetirî 625 hotel, 306 motel, 8 gundên geştyarî, 1805 xwaringeh û kafê û zêdetirî 7,000 cihên razanê hene. Di salên 2013 û 2020 de bi giştî 16 milyon û 606,694 geştyar hatibûn Herêma Kurdistanê.